Nêzîkî du mehan bi ser hilbijartinên Parlemanê Kurdistanê ve derbas bin. Her çend ev e demeke danûstandinên pêkînana hikûmeta nû ya Herêma Kurdistanê dest pê kirîn, lê ev danûstandine ta niha bi şêweyeke sist bi rê ve diçin. Me seredana layenên siyasî li Duhokê kir da ku nêrînên wan li dor babetê bizanîn. Komala Îslamî bi pêtivî dizanît her çend zîtir e kabîna nû ya hikûmetê bihête pêkînan. Ji ber ku xelk çaverê dikin çaksazî bihêne encamdan û rewşa jiyana wan baş bibît û xizmetguzariyên pêtivî bo bihêne dabînkirin. Ema layenê bêjtê ez dê şêm hikmetê pêk înim û dê wekî cara rêve bim an jî hema dê wextî bi xwe temdîd kem hêdî hêdî. Eve xir nîşanê di gendeliyê ne. Tu wextî bi xwe temdîd key. Tu zî vê hikmetê pêk neyînî. Hikmetê wiya zî bête pêkînan. Ew xelke çaverê tiştekî ye. Yanî çi heta vê gavê hikmet pêk neînaye ji kîrê gîrû ye. Bila bêjin ji filan layenî gîrû ye. Komala Îslamî ye, Êgirtû ye, an Goran e. Nexê we nîne. Ew nabêjin em dê hikmetê pêkînîn. Bila yeketî partîkî hikmetê pê bîne em dê destxweşiyê lê kên. Eger şên musteqbelê vî xelkî destê wa de bît. Bizava Goran jî çi amajên baş ji danûstandinên pêkînana hikûmeta nû ya Herêma Kurdistanê nabînît. Dîtina Goran hikûmeta nû dê timamkera hikûmetên pêştir bît û ev hikûmete jî neşêt hîç çaksaziyekê biket. Ji ber ku dê heman serûçavên salên borî hikûmeta nû birêve ben. Derencam jî hîç guherîneka berçav sîstemê hikûmraniya Herêma Kurdistanê de peyda nabît. Kem sakîne ew weçê vê hikûmetê rêve diben, dibînî her ew weçe nîr berî 27 sala. Aya dê ev şexse dişin çi kar ken? Her ew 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 şexsin ev ê di van qeyrana de berze bûyîn. Her ew şexsin ev ê dirustkerê di van qeyrana, ew kesin ev ê gendeliyê de winda bûyîn. Aya axir ev ev şexse dê çi ken bo vî miletî? Heta nû ke ev milete êkiş egerê nerehetiya vî miletî û van nexweşiyê tê de her ev eşxasan e. Îden te çi bawerî dihê bîtin ev hikûmetê di hikûmeteke wasa bît van kesa dê hikûmeteke avaker bîtin. Çavdêrekê siyasî jî bo çûneka cuda heye. Dîtina wî di niha de barê darayiyê Herêma Kurdistanê û Iraqê berev baştir çît. Lewma eger layenên siyasî niyazên pak hebin û di hevkar bin pêkînan û birêvebirina hikûmetê de dê hikûmeta niya serkeftî bît û dê şêt rewşa hevwelatiyan berev baştir bet. Wez'ê aborî yê Iraqê û yê Kurdistanê berev baştir ve çîtin andekê baş dê hebîtin. Ev çende jî ekîd dê bîte egerê hindê wez'ê aborî dê baştir lê hêt û ehzabê dirê jî heke niyeteka safî hebîtin dê jên heta radekê baş çaksaziya bicihînin. Kêşamoçê xelkî, paşekevtî, destpêkirina van projeyê tatîna rawestan heta nike mayê çar salê borî de. Yanî zor tişt hene divê lezê lê bikem çareseriyê bibînin. Hikûmeta Herêma Kurdistanê li pênc salên borî bi hikûmeta qeyranan tête niyasîn. Hevwelatî jî çaverêyê kabînaniya hikûmetê dikin, pîviya wê çendê ku dumahiyê bi van qeyranan bînît. Lê layenên siyasî li Duhokê di vî çarçoveyê de geşbîn nînin. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmaniyê Peyam, Duhok.